Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me, Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya bi navê Eşîrê me em li pêşberî we ne di bernama xwe de îro em li Şirnex in, li bajarê Şirnex gundê wê em li Dêrgulê ne, li Dêrgulê înşellah kêlîkek dê em ê dakevin nava gund herin mala Osman Axa. Osman Axa mezinê Batûmiyayî, axayê Batûmiyayî. Em ê bi wî re di derheqê gundê Dêrgulê û di derheqê eşîra wî de hevpeyvînê bikin li herêma Şirnex. Eşîrek Şirnexî din îro em ê bi we bidine danasîn hem herêma Şirnex û hem jî eşîrê wan yê ku li herêmê înşaellah em ê di bernama xwe de bi hevpeyvînê xwe Em ê bi we bidin danasîn. Niha em li dost bênderê gund in, li jora gund, li herêmekî gund xuya ye ji xwe, ji we jî ve xuya ye. Xunaviyek baranê tê li derdora me, çiyayê dorê yê cûdî berf li ser e. Xunaviyek baranê tê her wekî dua dike ev baran. Em ê jî niha dagerin gund. Osman Axa li oda wî di derheqê eşîra wî Batûmiya de bi wî re em ê hevpeyvînê bikin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam be û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû yek ya bi navê Eşîrên me em îro li bajarê Şirnex Li bajaroka wê li Dêrgulê em li pêşberî we ne. Îro bi rastî li Dêrgulê em mêvanê Kekê Hecî Muhemed Demîr in. Kêlîkek di ez ê mazûbanê xwe bi we bidime naskirin û ez ê xêrhatinê jî ya bernameyê tê de bidim ji xwe ew mazûbantiya me dike ew û mirovê xwe gundiyê xwe. Lê belê wekî Adet û her demê bernamê xwe çawa ku me bi şehr û helbestek Seydayê berê me vedikirin, îro jî em ê bi şehrek Seydayê Mela Ehmedê Cezîrî em ê vekin. Çunkî em li bajarê Şernexê ne, dîwana Seyda di dest min de yî ya Mela Ehmedê Cizîrî. Em ê bi şehrek wî bernama xwe vekin, paşê naveroka bernama xwe ya mazûbanê xwe ez ê pêşkêşî we bikim. Maneya eşqê bêm çi ye lew min bi çeşmê dil diye. Eqsa cemalek safî ye lamî di mi'rata me da. Husn û muhebbet zatek in, me'şûq û aşiq latek in. Lê sûret û mîratek in her yek di maneya xwe da. Ger dîlber û wer aşiq in, arif di vê da sadiq in. Ayîneyê nûra heq in cîh cîh di wan de cilwe da. Aşiq ew e, dîlber ew e, zahir ew e, mezher ew e, ruh û beden gewher ew e, di her şahidek durdanê de. Di her şahidek da dêm ji dûr, Ruhek dibexş ba remz û sûr, Xeta xubarî nuxtepur, Katib ji bala nuxse da. Herfên kişandî katibî, Nûra di ruh û qalibî, Yek yek bi îsmê wahibî, Î'rab û cezme nuqte da. Nûr in ji ser heta qedem, Neqaşê ser meşqê qidem, Pê zeyînan lewhê edem, Her yek bi yek dî ceşne da. Ev şikl û sûret sewirîn, Esl in li bal bala zeyînîn, Nîsbet bi wan em sayîn, Tertîbê xelaqî we da. Belê em Seydayê Cezerî bi rehmet yad dikin ji bo van şe'r û helbestê wî herrikbar. Temaşevanên hêja em li gundê Şirnex yê Dêrgulê ne. Dêrgulê li dost bênderê gund jî kameramanê me şanî we da. Bajarokekî yanî bi tirkî dibêjin qesaba bi kurdî dibêjin bajarok bi Şirnex ve girêdayî. Bajarokekî gundekî mezin e. Em niha li oda Hecî Osman Axa rehma Xweda li miriyê temaşevana teva û yê hezira be li wî je li wî jî be. Em li oda Hecî Osman Axa ne. Em kurê wî Hecî Mihemed Axa me pêşvaz kir, mazûbantiya me kir. Niha li tenişta min î çepê ye. Kekê Hecî hûn bi xêr hatin bernama me. Xweda ji we razî be. We deriyê xwe yê gundê xwe ji me re vekir. Em spasiyê xwe û pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we û tevê eşîra Batiya dikin ji bo ku we mazûbantiya me kir. Ser çava hatî. Çavê we neyêşi, Xweda ji we razî be. Li tenişta min î çep ya rast temaşevanên hêja kek Huseyîn Baygin heyî. Kekê Huseyîn hûn jî bi xêr hatin bernama me. Çavê we neyêşi. Xwedê ji we razî be. Çavê we ser gula be. Xwedê ji we razî be. Dîsa li tenişta min î çep muxtarê gund heye Kekê Hecî Ehmed Demîr li kêleka wî, Kekê Osman li kêleka wî Hecî Hemîd kurê Hecî Osman yê duyemîn heye. Hûn tev bi xêr hatin bernameyê. Xweda ji we razî be. We mezûbantiya me kir, we deriyê xwe ji me re vekir, yê gundê xwe vekir. Temaşevanên hêja em li gundê Dêrgulê ne. Kekê Hecî Muhemed Demîr di derheqê eşîra xwe Batiya de Em ê pê re hevpeyvînê bikin. Lê hûn hez dikin beriya em derbasî hevpeyvîna xwe bibin, ka bi kurtî em mazûbanê xwe nas bikin, paşê wê ji me re behsa Batiya, eşîra Batiya û wê behsa gundê xwe, gundê Dêrgulê bike. Kerem ke kekê Hecî. Navê we, bernavê we, yê bavê we. Navê navê eşîrê. Na na yê we. Navê we û bernavê we, soyadiyê we. Navê me. Belê. Mala Uzman Axa. Belê. Maznê Batiya. Yani me em yani maznê Batiyanî. Belê. Veca Batiya Belê. ne yani eşîre tenê tê xwendin. Yani pênc eşîre. Belê. Em berî derbasî wir bibin kekê Hecî. We got ez kurê Osman Axa me, hûn yê mezin in. Ji xeyrî we birayê me Hecî Hemîd li vir e. Ev birayê me Ehmed e, Birayê Ehmed ew jî muxtar e birayê we. Birayê min e. Belê. Ew jî Evdilhemîd e. Hûn çar bira ne? Ya kesekî de heye ji we pê ve? Em 11 birayî. Maşallah. Hemû jî li gund in. Em 11 birayê Hemîd Dêrgulî. Rehmetiya Apê Hecî yek pîreka wî bû. Çar anî. Maşallah. Tam axa bû Apê Hecî. Riyayî we şopand kesekî kekê Hecî. Ne wala hîn neşopand. Neşopandî. Yanî axa ji we dernek axa ew bû. Axa ew bû. Xweda bi rehma xwe efû bike. Li heyatê ne Henin di heyatê ne henin çend heb li heyatê ne? Sê di heyatê di dû jî em ê xwedê. Xwedê Teala rehma xwe li wan û lapê Hecî teva bike. Birayê we hûn her 11 xwehê we çend hebin kekê Hecî? Xwehên me jî 16 hebin. Maşallah. Yani ez dibêm bi bereket bû ew zewacî wî Yani însan dil dike ki birayî wî û xwehî wî pir bin. Malbat jî pir bi. Yê we jî di wî warî de hûn bi siûd in bi rastî. We got muxtar, muxtarê gund birayê we yî? Muxtarê mehelê. Belê. Zû di muxtarê kekê hecî. Maşallah. Maşallah. Qey milet demek işte memnûn raqîb dernakeve. Belê, belê. Kekê hecî ji eşîra wer dibêjin eşîra Batiya. Eşîra Batiya. Belê. Ji ku hatin yanî hûn karin behsa eşîra xwe bikin yanî hema we xwedî nedî hûn li vir bûn ya hûn ji ku hatin li vir bicî bûn? Eşîra Batiya ev e tarîqa yanî em zanî. Tarîqa ez zane ev e 550 sal e. 550 sal ji Qoçî Beg ve. Qoçî Begê. Koçî Beg. Qoçî Beg. Qoçî Beg bî Yanî hatiye vê mîrê Botan. Hatiye yanî Sêrbînê navê gundî çi ye? Marbat û Qoçî Beg kurê Bilal e. Bilal kurê Qeya Beg e. Kurê Qeya Beg e. Hatîn mîrê Cizîrî. Yani yani xwînî bîn çawa çi bîn Nisêbînê hatîn yani Pêşewe ji Nisêbînê de Nisêbînê hatîn. Yani dema koçî be. Niho jî gundê bî yani du gund in. Yani pişta Nisêbînê. Lê ew ê bavpîrê we jî hatin. Bavpîrê me Qoçî Beg. Belê. Qoçî Beg ji wê de hatin. Belê. Li wir merivê we hene kekî hecî Nisêbîn. Wê de niho mirovê me heyn Hevdû dinasin. Yani negele. Belê. Yani negele yani em Pêrga we heye ser hev çûn û hatin. Ne. Hûn naçûn nayên. Paşê hatî û li vir bicî bûyî. Li vê de cih biye, Cizîrê cih biye. Yani Cizîrê cih biye. Cizîrê de belê Dewrê mîregan e. Dewrê mîrê botan e. Belê serdema hatî mîrê bota yanî herêm di bin tehakuma wî de bû. Bin hukmê mîr de bî. Bin hukmê mîr de bî. Mîr jî rabî yanî de du cara sê cara çûn Tewrêzê. Çû Tewrêz tu zanî Îranê ye. Belê. Îranê ye. Tebrîzê. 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 Tebrîzê Îranê. Yanî venegirt. Yanî heş ku nû dewlet biçike venegirt. Qoçî Beg piştî hingê rabî çûnê Mîrê Cizîrî. Yanî ewil çaxa ji Nisêbîn çû ewil çû Tebrîz. Tebrîzê wî qebûl nekir. Venegirt dar girt. Ve yanî dewlet çû, dewlet ey şûna dewleta girt hingê mîr bîn. El şûna dewleta me hûn mîr bîn, yanî destê mîrega de bî. Ve kontrota mîr de. Ve dema mîr çû yanî venegirtin piştî hingê zivirê Qoçî Beg çûn mîr sekinî gotin mîr got hey izna te hebe ez ê çi Tewrêzê vegirim. Ey got tamam ez ê Ez ê iznê ji Stenbol xwaze, ji mezinê xwe xwaze ku çi bîjin wê gorê ez ê te wike. Rabî cab dayê, rabî cab da wê dê heta zivirî go gova sê ca em çî me venegirtiye. Ew zelamê werî bila biçe çi mehzeme heyî bide yê çi miletê heyî keyfa xwe bila ji xwe re bibe çi bije. Ew ê rabî ket nêv eşîra Yanî nêva eşîrê Botan yanî xwe re jî girt û eskerê xwe helanî û çû Tewrêzê. Dema çû Tewrêzê rabî dora Tewrêzê girtin. Got eskerê xwe got bisekinin ka ava vî şehrî ji kû dê tê. Yanî ava wê. Ava vî şehî ji kû dê tê. Rabî av rabî av dîtin serkaniya avê dîtin. Got rabî vê avê biqetînin ser şehr. Rabî ew ava qetan hingê sûre bî. Ew ava qetandin pîşiya wê avê girtin pîşiya wê avê. Pîşiya wê avê de girtin rabî Tewrêz heftî yere melime dema ma bî av. Rabî Tewrêz teslîm bî. Teslîm bî Rabî xercê wê filanê wê malzemê wê çi tiştê wê melime hingê talan bî. Yanî talan kirin anî û deyê wê jî deyê wê du şiklê mala ser bî. Du şiklê mala ser deyê wê bî her du şikl wê zêr bî. Yanî zêr bî. Ew derî jî ji ber vekirin. Ê bajêr bûne. Ê bajêr yani yê qele. Yê Sûrê yê qelê. Yê qela Tewrêzî. Rabê aniyê xistin ber vê mizgefta mezin tuna Cizîrê. Aniyê xistin ber mizgeftê heta va. Pîşa 20 sala jî yanî ew derîn ma. Vê piştî hingê hino hatin yanî dizîn çawa çi yanî bir. Vê dema ew vegirt û hat hine eskerê xwe jî nûştin wê dê. Nû hine insanê roq û çî beg nû yên tewêzî heyî. Yani Îranî. Belê, tirba wî nûr e. Yani yên heyî. Belê. Elem mirovên yanî. Merov wê wel wir heyî. Belê. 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 Ser tim az newê. Vaja dema zivirê hat bêdê pîşa hingî mîr. Mîrê Botan. Kursî ser deyê birca beley nivîsî. Niho ji me re dibêje şilet. Em pênc eşîrî. Wey bêrînjîn malata te nane. Niho dema em pênc. Yani hûn batî dun. Em pênc bî pênc eşî. Taya, Keço, Botyo, Xîrigo, Mîsareşo. Veca her pênc veca her pênc eşî her çar eşî yanî me qebîl dike mazinê xwe wey heç ku yanî bilîjmij mala veca yekî bike mazinê xwe. Yanî niha em ew gê wan dema em bikevin. Yanî wek koalîsyon hikûmetî pêşbêr koalîsyonê em her pênc eşî wey heç ku nû destê me veca ev tiliyên he jî biçe nû yanî em her pênc eşî nû welî. Yanî em ser yê ew bî. Belê. Yanî Veca ser wî deyî nivîsî bî. Belê. Ser wî kursî ko çi yanî hingê çi tenge wî yanî şil yanî şilit hebî çi tenge wî şilit hebî em nizanin her pênc eşîra. Ser wî kursî nivîsî bî gotibî kul û şilil qetil helal. Yanî qedê xwe helal kiribî. Wê heş ku nû yanî ferman e. Yanî ew bibe. Pêşa Mehmet dema Qoçî Beg Tewrêz vegirt û zivirî hat, Mîr gotê te çi divê? Mîr gotê te çi Emîrê Cizîrî gotê te çi divê? Min got ke tişta te bivê ez ê di te tu êdî vegirî. Got ev kursî ye. Got ya vî kursî ne got got lew got mane min gotiye me qewlê xwe kiriye. Me qewlê xwe kiriye Rabî Rabî soza Rabî wezîrê wî gotê got mîrê min got kursî bide Ya vî ji derê xwe dema me bivê em ê dîsa dixê cihê wî de. Ko ya pî çengê nivîsî wî ka te ya ji pî şîr pî filan hengê werî tiştê werî hebî. Rabî dema kursî dayî ew ê rabî qapîtê xwe ji xwe kir qapîtê xwe ji xwe kir danî eynî di derê wê de. Baqil bû. Danî wê erdê dest avê çakûç ew kursî hûr kir kir wey ew gî werî xist nê qapîtê xwe de berdal ava birca belek. Berdal avê de, berdal ava birca belay de mîrê gotê kavê te çî dîdî? Mana ve te te ya xwe kir, te îşê xwe pey anî, te girava xwe pey anî. Got wala miletê me, koçerê me, eşîra me bîzozan e. Yanî milkê wa tune. Got milkê wa tune. Rabî got vê de sar bibe, hûn û tixwîbê me pira Cizîrê ye. Eynî ber pirê xwe. Li ji mala. Topraxa Topraxa xwe batiya. Yani ya batiya le holî. Çend kîlometreyî teqrîben ji vir ketiye Hecî? Ji vê de heta Cizîrê. Ew cihaya kopriyê yanî. Yani ji vê de heta Cizîrê. Sih kîlometre. Gotê raba sor bibe hespê xwe yê kihêl û here. Yani bajî heta îvarî merxe tu gihayî kû dê ev qasa min daye te û koçereta te. Yani şilet her pênc eşîra. Ew rabî ji vê ji gotina xelkî. Melima zelamê wî jî hebî ew jî axa bî filan bî yanî rabî xulamiyê xwe hest bi dagê mezed here ceh kir. Here alif kir hazir kir. Yê mezed şernex alif kir. Welî wesayî de. Yanî welî alif kir rabî dihê sar bî. Heta şego şaborî çû. Alandeşt. Tu Alandeştê zanî? Tu xwe bê Wanê. Heta baliyê Wanê ye. Yani ew go nod baliyê Wanê ye. Alandeşt baliyê Wanê ye. Heta Alandeştê çû. Ev qase do yanî şilit. Do Qoçî Begî. Qoçî Begî re bivêje ev zozanên he vêl şilit lê vekir. Yanî ya ta dagê, ya kiça dagê, ya xîrga dagê, ya mîsareşa dagê û ya xwe jî ya xwe jî hejniho ya me Cizîrê deşt û zan pey ve. Yanî ber pira Cizîrê tu xisxê zanî. Pewrarî. Pewrarî. Yani pewrarî. Yani xwe me yani ca yani veqetandin nakevî. Yani heta pewrarî no balê etobraqa botiyane. Yani eşîra botiyo. Havaya Şengê ve ji Qoçî Beg û Hir ve yanî ema dewam kî. Yanî ew çi yek dî dikeve dewsê de, ew çi yê dî kurê wî dikeve dewsê de, ew çi kurê wî dikeve dewsê de. Yanî heta an û. Ew karîzma eşîrê dewam e yanî. Eşîre hî dewam e, hî yanî ji Qoçî Bey ve dewam e. Yanî. Ew bavkê dijî, ew qebîlê dijî yê di hundir eşîrê de ew jî îhtiramê digirin. Ew ew ji miletê me yanî hî siyaneta me neşkênandiye, hî siyaneta me hî hî dewam dike û em jî xizmetçiyê wî miletkî, xizmetçiyê Tanî, Keçanî, Batyanî em xizmet em xizmetçiyê wan em ne mezin welî zulmê û filanê û ew yê bikî. Yani heta nû ew ji me qebîl dike heta ha nû goy ha vê saeta ha hîn hatiye re. Elhamdulillah. Ji xwe Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê dibê mezinê qewm, seyîdê qewm, xizmetkarê qewm e. Yanî însanê mezin bi rastî jî xizmetkar in. Heta li herêma me peyvek pêşiyayî dibêjin dibê mezin Em ji çöplükê dibên sergo, cem we nizam çi dibêjin, hûn jî dibên sergo. Dibê însanê mezin heşê cenabê we dibê wek sergo ni tu çi bavêj lazim tu hamil bik. Yanî dibê kêmasî û qusûrê mirovî wî çi bi lazim tu hamil bike her kesî himêz bike. Yê we jî di wî warî de Xweda ji we razî be yanî hûn wesîfa xwe dikin. Bes qoçî bey Yanî di cîna di min xwendiyî, çer we behs kir navî wî min di cîna di tarîxê di xwendiyî ka ya ew tarîxa kurda di ku di min xwendiyî anha nayê bîra min bes di tarîxê di jî derbas dibe. Kekê Hecî çend gundê we li vir hene ji xeyrî Dêrgulê? Yanî gundê me eş te re yanî nava ahil de. Çend yanî gelek in gundê we? Gelek in. Belê. Nava vez nava ahil de wane. Bêj ê ê bîra bêj. Meze Bonê bonê Bûtyanê ye. Belê. Giver e. Belê. Gurdilan e. Bêsûke ye. Belê. Emoyan e. Belê. Girê Spîye ye. Gundig e. Nonîw e. Qizilsu e. Zirûn e. Feqan e. Banê Mihendan e, Qesrigê ye, Heman e, Mila Qesrê ye, Kerim e, ez bîjê te Dîran e, Mila Mila Kêye, Kanya Qeymuqam e, Mendîkeryan mendîkeran e, kendalîn, çadirlîn. Ez bîjê te mendîşanan e, misûye, nala îzaxe, zîran e, baskan e. Ev qase yanî me navyan e. Bi vana teva re elaqê we hene yanî çûn hatine we yê wan. Hemî miletê me hemî eynî wê et bijî te yanî heş ku dest e yanî vêca babi babi ge. Çunkî mesela em bêjin ew gundê we navê wan jimar teqrîba 30 hebî we jimart niha belkî heqwasî heye. Mesela em bêjin Gundek, em bêjin gewer. Pirsgirêkayekî gundî çêbibe tê dibêje. Dema pirsgeya gundiya çêbî yanî yê bonî me ke em ê çî wê dê em ê îşê wa pê înî. Hûn çareser bikin. Yanî çareser kî tişta ji me bê em ê ji we re pêk înî. Yanî eşîr we hakem qebûl dikin nava. Yanî ev gundê min gotî te yanî kes bî me hey cahil tiştê yanî hene wekî dî tu tişt bî me nabe. Şîn û şahî ya hûn Şîn û şahî ne tawa filana wa em serî û yani em xizmetçî wanî. Û ew jî me qebîl ki xizmetçî. Gelek baş e. Xwedê Teala. Em gelek ji miletê xwe yanî memnûnî. Em ji va eşiyê me yê min gotî tanin keçanin xêrvanin. Serokê wan kî ne kekê hecî? Mîsreşanin. Belê. Yani ew pênc eşîrê di. Em gelek ji wa jî memnûnî. Heta niho Em qebîl kirî, em gelê teşekkür kî ji wan re. Ew pênc eşîrê di bingeha ya we de serokê wan kî ne mesela yê yê rîspiyê wan yê li wan tê guhdarkirin kekê Hecî? Pêşiyê wan. Yê pîşê wan. Serokê wan yanî axayê wan. Yê pîşê wan. Yanî yê karizma. Yê. Ê ana, ê ana. Yê nuhu. Yê nuha, belê. Yê nuhu kamil e, yanî vî ji baba baba ye. Kamil e, Ferhanê Mihemê Ferhîn e, Evdullah Emerê Temel e. Yanî ev Cemalê Çetîn e, Çetel. Mesela Cemalê Çetel yê kê yî, yê kiyan bavî yî? Yê ta yê ta ev hesê ev hesê ça yê ta. Yê te yan belê. Baba baba. Pêşkêşê wan in. Pêşkêşê wan ev. Û yê din ew eşîrê din pêşkêşê wan kîn ê di bingeha yê Yê keça Evdirehmanê Hacî Bûk ye. Xelîlê Xwestiye. Mihemedê Şemê bî. Bêşdar e. Yani ew jî veca her yekê welî yê bobegî ye. Ew yê ew ne belê ew yê keçoy. Yê din yê Misreşan û mala Badû ez bijin mala Badû. Belê. Kekê Hecî bi vana ji xwe bîska dijî we got, we got têkiliye me bi wan re hene. Berê di urfa me de yanî di urfa Kurda de di herêma Kurdistanê tevî de yanî odê gund hebûn. Li mesela li Mêrdîn û li Diyarbekir û li Êlexê û li Rihayê û li Şirnaxê jî hebûn. Hîn berdewam in mesela ev ode ya rehmetiyê bavê we ye. Belê berdewam in yanî Meriv tên êvara yanî êvara êvara tecî zelam bi êvara derî vekiye Tê heta demê nivistinê em ji xwe re rîtinî ça xwe vedixwî ji texilî ji xwe re. Teknolojî derî negirtî. Ne ne derî derî nayê girtin. We baş kir. Derî hiç nayê girtin. Û rojê le tejî binê kolê yanî kêş kû ve bê yê nime rîne em ê ji xwe re ji texilî û ew kê îşî yê cameyê gehe be filan be. Pirsgirêkê milet jî tên wekî berê. Pirsgirêkê milet yanî îşî me hina hebe tê nime tiştan bikarî em jê re pêk tînî. Îşê me li welat hebe em jî çîn malê wa ew tî ew ji îşê me pêk tînin. Maşallah ev qiyafetê we gelek bala min kişand yanî yanî bi rastî min kêfxweş kir qiyafetkî hem kurdî yê hem îslamî yê yanî ji kurdîtiyê wê jî îslamî yê qiyafetkî Gelekî ciwan e, xweşik e. Yanî hem ev şaşa serê we hem qiyafetê we qiyafetkî rehet e, xweş e. Însan dibîne ewil îslam tê bîra meriv, paşê ew adetê bav û bavpîrayî bi sedsala û di herêma me de belkî yanî miriyê di goristana rabin û van cilê li ser me bibînin ji ber teva ev li xwe dikirin belkî bêjin ev ne yê me ne ev xerîb in jînî de hatine. Yanî gelek bala min kişand. Li gund ya jî di eşîrê de hene hîn yanî ya jî yê di yê di temenê wî di temenê we de yanî di emrê we de ev li xwe dikin ya jî wekî dil xwe dikin kesek. Wekî dil xwe dikin piçkê bihalîn. Buha ye. Buha ye. Mesela bi çi qas e? Yanî hev milyar pe ye. Walla gelek giran e. Hev milyar pe 1500 dolar, 1200 dolar. Yani çi ye ev xusûsî ev jî terzîbûna wî dere ya malî wî? Keja pez. Keja pez. Keja pez. Em dibên hirî. Ne ne herî. Ne herî. Tiftik. Tiftik. Tiftik tamam. Wallahi gelek ciwan maşallah gelek xweşikê. Bes buha ye hebe. Ê erzan tune mesela. Yani yek bêjî mesela ez bêjim ez bêm perêm hew qas tune ez ê ji xwe re yek erzan. Tu yek erzan bikirî ne taze. Ne taze. Yani ne ne digo ne digo ne digo. Ê te jî wiha ye mamo. Yê min jî ev qumaş e. Ê te qumaş. Ev yıldız e. Ev yê heqîqî ye. Ev çi bi çi te çêkir mesela ev bi çend bi çi qasî çêbû? Ev bi he 300. 300 baş e ji viya meriv ew ew axayî ye em. Ê axa lazim e biha be. Ev min 300 ê çêkiye. Ji xeynî dirûtinê min 300 ê kiriye. Me 5 milyon dirûna wî jî daye. Bî 305. Gez çêkim roj ke ez ê ji xwe jê te çêkim. Çi me lazim yê axa. Ama tu kengê bê ez ê sere çêkim. Na na yê Xwedê ji te razî be me hene kir. Yê axê zû diqetê jî. Zû diqetê. Zeh nazik e. Ê belkî hene belkî yê hinekî de hene ne ev tenê ye. Heye heye. Em birincî. Evî evî heyîn du sê Du sê taximê de heye. Em ji çi ji Iraqê tînî? Çi ji Iraqê tînî? Ew tiştî. Nol vê de nemayî? Duhok û Zaxo min dî. Duhok here Zaxo hene lê yê Duhokê dikin. Belê. Falan Duhokê dikin ez binî. Belê. Şalên Duhokê hene, te yên erzan hene, yên giran hene. Heta 10 milyara, 15 milyara jî heye. Gelek giran e wala ya. Fala berê li vê de zehf çêdikirin. Pişkî normal bû. Bêje me Yanî qumaşî wî çêdikirin. Fala çêdikirin, destê xwe çêdikirin. E pîregê wan dirist. Ha. Bi deşiyê, bi teşiyê. Teşiyê diristin, welî zirav spehî. Hegî no ew şal vê dê biya. Ew 15 milyaran hata. Belê. Yê filê aha Hecî Osman û xwe filê wa yên vê dê yê yê Dêrgulê ew şal çêdikir wegî niho ew şal vê dê biya 15 milyaran hata. Reza Seydo ev kexmen e. Belê. Emiya girantir e. Ev girantir e belê. Wala maşallah bi selametî biqetîne kekê Hecî. Bi rastî jî Kekê kameraman ginêz bike gelek balkêş e yanî qumaşekî gelek balkêş e. Bi selametî biqetîne inşallah. Hûn dam li xwe dikin kekê Hecî ya di rojê were fermî de ya resmî de. Me bive me dam li xwe kin me bive me Ew qayîşî ev qayîşî dam li were dam li xwe dikir. Belê. Ev şar em jê re dibêjin. Hûn jî dibên şar. Em jî dibên şar. Li cem e jî berê. Şar. Giran in ew jî giran in. Ev jî eynî ev rîse ye. Belê. Ev jî eynî ev Rîsê wan yek e malê. Belê. Ev jî kej e. Yanî kej e û liva berxan e. Belê. Ev xisûsiyet tu cemedan em jê re dibêjin. Cemedan. Ateş cemedan eynî. Kekê Hecî ciwan ev kultur nemaye dibêjim. Ev kultura cilê Kurdî yanî yê herêmî. Mesela ev cil yê we herêmî ye. Li herêma me Cilê me Mêrdînê me fîstan heye. Meza cilê me ewil hemî û axleb holî bî. Ew tê bîra me ez giyaştim. Em zarok bûn em dihatin Cizîr, Silopî. Me ji va re digotin şal û şapkê botanî. Yanî botan yê botan bî. Botan ev wergirtin. Yanî ciwan nemaye ew kultur. No done kêm e. Wala lazim hûn hininga bigihînin ji bo wan da nebe ev kultur. Ya bav û bavpîra ye. Kulturek îslamî ye jî û kulturek însanî ye jî. Însan çiqas tê de rehet e. Taze ye, gelek taze ye. Kekê Hecî te dî cilê jinê me jî yê dayikê me, xwişkê me ew jî cuda bûn berê ji yê Anadolê, ji yê Tirkî kirasê dirêj hûçik hebûn li cem me. Henê yanî xwişkê me, dayikê me li vir zehf ew ew hê heyin. Berdewam e. Berdewam. Kultur wan xera nekî xera nekî. Gelek baş e. İnşallah wê berdewam bike ew kultur. Kekê Hecî di herêmê de we behs kir yanî herêma we we got Koçî Axa qonaxa rojkê bi hespê çûye. Paşê Mîr gotiye hudûdê te ev der e. Yanî Gotiye heta tu geştî heya Wanê. Gotiye tu soyîz nimîjê sar bî. Belê. Heta di ber xew tu bigî kû dem bide te. Belê. Îca li gor tê fêhmkirin lazim e debra we jî li ser zîreetê be. Yanî debra herêmê ya eşîra we batiye. Mala ser ziraetê ye, ser ziraetê bî, ser heywançîlik bî. Yanî ewil em çû zûzan a. Yani em nomoy deştî. Yani ne yekî werî feqîr biya ma ber dexlê filanî wek dî bihar em çûy zûzana em sê heyva ma zûzana û nûga em dadgeroyî tatî. Mayî terşdarî yani heywancılık. Heywancılık ma ha. Ew jî debrek yanî Hindik. Hindik mayî. Hindik mayî. Ziraet hûn çi dişînin? Ziraetê dexlê çînin, nîske. Belê. Erdê we bi xêr û bêr in yanî wêrima wan baş e. Kuncî bi terla çêdikin ya? Hemû xwe çêdikin. Aşê me ye avê heye li vê derê teînê çêdike. Subhanallah. Teîna Dêrgulê yanî tu behsa teîna Dêrgulê bikî şert e. Min bihîstibû navê teîna teîna wê. Hûn damlî çêdikin ew tahîn. Aa spî dikin, va kunciya pîrek spî dikin, bin aşê em diqelînî, aş me re aşê avê ye. Belê. Yê bab û kalê mala xwe ye, yanî yê wan e. Belê. Aşê avê çêdikin, teînik welê Ana faha law aş digerana. Hazir in hûn jî vê tî de. Em rabin ne dûr be kekê kameraman. Na wala ne dûr e. Em ê aş bikişînin. Yanî bûye bûye entîqa o aş. Bûye entîqa. Yanî kultura kultura ji beya 150 salan e. Belê. Ew aş. Belê. Kultura ji beya 150 salan e. Belê rast e. Yanî ji xwe berê gelek bi qîmet bûn wek fabrîqa bûn. Tune bûn însan dihatin Ji bo rêzê dihatin şev diman ji bo arê xwe bihêlin. Rast li herêma me jî wiha bû. Kekê Hecî eşîra we çend bernav tê dihene? Soyad yanî êk tê bîra we gelek in. Gelek in. Yê pir belabûyî kîjan in? Yê pir mesela em bêjin soyadiyê we Demîrê. Mesela yê Mamê Hecî Baygin in. Yê pir belabûyî kîjan in bernav? Yê pir ez ê ji birê xwe re bêjim. Yê pir Güngör in û Demir in. Demir in. Yanî nêv eşîra me ya vê dê de yanî li Dêrgulê de yê pir her du in. Wekî din li ew bajarê din li gundê din. Gundê din vêca arî arî mesle. Belê. Tedî babek babek hene. Hene babek 50 60 mal hene mirofê hebin. Hene jî 10 mal mirofê hebin. Welê wêlê gore. Mere eşîra Batiya heger mere jimarekê texmîn bikê. Jimara wê li herêma Şirnex, Cizîr û Silopî û Şirnex û û Îdil çiqas jimara wan texmînî yanî? Texmînî Xwedê ez bîji yanî ya sada eşîra Batiya tenê. Batiya ew 5 bavkê wan. 15 20000 gerek. 20000 mal tê hene. 20000. 20000 mal tê hene ji kêmayî ve. 20000 mal tê hene. Belê. Cizîrê jî zehf e. Cizîrê. Ew jî ew Hemûya hemûya. Belê. Rast e. Min bihîstî. Yani ji xwe me behsa wan heke ez behsa jî ki dane ene. Dane ene. Ernebat e, te te pirsa gundê me kir. Ernebat e, Gozgê e. Ewana Cizîrê ve girêdayî. Ew dîn bilê Cizîrê. Mila Qubê e. Yani ev jî yên me ev gundê me wê dî. Baliyê me. Yani eşîrek belabûyî yê bira. Gora dijin çavkarî. Belê. Kekê Hecî siyasetmedar ji nav we derketin yanî wekîl serokê bajara ê îl başxan yanî ku em dibêjin ya jî ji nava eşîrê şêx, seyda, dengbêj, stranbêj, alim. Ji xwe şêxên Batiya meşhûr in. Meşhûr in. Dijin mala Şêx Husên. Belê. Yê tarîqetê yî. Belê. Qesirge qesirge ye. Ewil Basre bîn yanî silala Hîn jî berdewam in ew. Hîn jî berdewam e hîn jî milat. Tekiya wan heye. Hîn jî tekiya wan heye. Rojê rojê hezar zelam jî biçe yê çaw xwe û xwarina xwe û û awga xwe xwin û welî. Bandora wan li ser eşîrê jî heye yanî tesîra wan heye. Tedî di riya dînî de. Tesîra welî han hû bê nû bê em eşîr hemî jê re çi ew dî. Gelek baş. Welî em qedrê wa digirî. Yanî em bêjin nava meriva de ya ji li gundekî batiya bêrêziyek çêbibe yek di warê dînî de bêrêziyek çêbibe Ew mala şêx dişin mudaxele. Mala şêxê mudaxele dikin. Mala şêxê em jê vê re çî û em ê mudalekî hey Xwedê ez kemê wê tiştê tameyîn. Gelek baş. Ev wesîfak îslamî yê û însanî yê û ji urfî û adetê kurdan. Nêva eşîrê me yê dî de ji dema tişte hebe em ê şêxê xwe xwe re bî û em ê çî em ê wê tiştê tişta şêx bîje emrê Xwedê em ê Yanî zanikekî hecî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje hûn tev şivan in û hûn her yek ji keriyê xwe mesûl in. Yanî ev şivantiya eşîra Batiya bavê we kiriye, bavpîrê we kiriye. Hûn ê bikin. Seyda yê got warê dînî de got pêş ve çûye. Mesûliyeta vê eşîretê dusiyê we û diyê seyda û şêx de ye. Lazim e hûn xerabiyê eşîrê nehêlin xerabî têkeve nav û yek meyildariya wê jî bike hûn vegerînin. Çünkü du gundê me hejda me hat seyda. Du gundê me seb erdê dengê we hat. Axayê me wê rêkir pê şêxê xwe anî. Wê şêxê xwe da çû pêşiya xwe wê çû ew her du gunde anê hatin mala Axî an wî mesle li dergê wê kom bî, wê seleheta wa insana axa û şêxê kirin, wê birin destê yêk wê guhîn birayê yêkî û carek dî tişta holî çênebe û em hemî miletê yêkî em birayê yêkî. Hewceyî bi mehkemeyê jî nake, bi emniyetê, bi dewletê. Kuştinayî jî çê bi eynî ha. Xwedê nekî kuştinayî. Dewlet jî rehet e, ciyek eşîr lê xurt bin dewlet jî rehet e. Eynî weliye seyda. Hey wala. Mamê Hecî ji adetê berê çi mayê li Dêrgulê, di nav Batiya de, li herêma Şirnex? Yanî hûn xweziya xwe bi çî berê tînin, hûn dibêjin wala berê. Ji xêra Xwedê re ema beş şiqis ke en negha biyar vî dewrê he. Yanî te nedixwest di vê dewrê de. Ê çima berê hûn li ber çira bûn, heywan bûn. Wekîle hingê ew çira ji vê ceylanê xweştir bû. Germ bû. Erê walla. Yanî çima? Hingê insana petir hiş insana dikirin. Hingê mo petir hiş meznê xwe dikirin. Mo petir hiş mirovê xwe dikirin. Yanî bext û baweriya berê. Bext û baweriya berê û niho jê kifşe. Zehf kifşe ez berê. E. Belê. E. Yanî berê bi kurtahî hûn dibêjin, hûn dibên wicûda meriv nerehet bû dilê me rehet bû. A niha dilê me re nerehet û wicûd rehet Erê wella. Ê ma min rê çi bikije ku dil nerehet bê wicûd. Xwedê wekîle welê ez belî bê. Yanî Niho çi hebe jî dilê mû nerehet e. Nerehet e, rast. Hema hingê hingê ev tişta hay niho tu nebî jî xal birçî jî lê belê dilê wî rehet bî. Belê. Saygı hebî. Hurmet hebû. Hurmet hebî. Rûmet hebû, şîmet hebû. Yani mûjek du fêhêt ke sos hebî dema min soz bida te xilas bî. Yani hû Yani di nav neslê berê yê di temenê wî yê dê we de yanî di umrê we de dîs heye. Ev nesl jî here heger kesek nebêje biskine nesla nû wê gelek xerab be. Heger kesek nesekinîne ha. Seyda heger heger kesek tune bi va insana bisekinîne tu zanî wê çawa çêbe. Wê bi wey dewrê Selîmê Mistê û Kembelan tune li Iraqê. Wê welî çêbe. Wê welî çêbe Seyda. La işq û Xwedê me hîvî ji Xweda heye alimên me şêxên me nehêle ev tişte çêbe. İnşallah. Yani tu zanî Mamê Hecî alim û şêx Wesîfa wan bi ziman teblîxê bikin bêjin, bes yê wek we axa û pêşkêş jî bi dar lazim e bizîverîn. Ew xeberê te ye. Rast. Nuha ev tişta heta nuhu min gotî te eva 12 babe mehze ema Vê pîşikêşiya milet kî filan kî yanî milet jî Xwedê jî razî bi werî ew gama dike. Hemî yanî texmîna min yanî em siyaneta şêxê xwe digirî, siyaneta melayê xwe digirî yanî eşîra watiya were. Em gelê yanî saygîlî ji alima re. Musulmaniya Musulmaniya eşîra me tu no dikarî pirs bikî bi timê eşîra zêdetir e. Em em hetan hû jî yanî eynî welî ew ew got berî. Yanî di Quranê de Quran xwendîne di sûretê Hucurat de Xweda Azze we Celle dibêje ya eyyuhellezîne amenû la terfeû eswatekum fewqe sewtin nebî. Dibê gelê ehlê îmanê sewta xwe dengê xwe bi ser yê pêxember nexin. Ulemayê Îslamê mufesir dibêjin alimê amil ha ne her mela. Yê bi ilmê xwe amel dike, yê yê bi warsê pêxember e, bi heqî alim e. Dibêje lazim umet jî dengê xwe bi ser yê mela nexe, bi yê alim nexe ji bo ku ew jî û emîndarê pêxemberan e. Yanî hurmeta ji ilmê re, ji alima re, hurmeta ji alima re qedirgirtina ilmê ye bi rast. Ma ne ilmê wî be ji bo çi wê ji bo çi wê qedirê wî bigirin û xisûsiyetek herî baş e. Yanî go meriv ji alima re bi qedir û Gî bo xwe bişkêniş birê xwe misilman re. Belê. Ev bijî gelek baş. Heçî alim e, heçî yanî mela yanî em bijî alim. Yanî mela, şêx filan ev wey rêberê me yî. Belê. Ev Quranê dixwînin yanî rê rêbeya me dike yanî tişta ew bîjin em jî mecbûrî pî we biçîn. Belê. Ma ne welê? Rast e. Yanî tiştê bê jî heta emrê me başiyê bike mecbûr em îtaeta wan bikin. Wey ebûxatê me yîn. Yanî mela kû dê bin, şêx kû dê bin em lazima saygê saygê me jê re heye sonsuz. Belê. Kekê Hecî hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe dema ku ji bo me hatibû veqetandin hindik maye tişkî kerem bike. Bêje. 25 gundên Batiya Xirabî. Li vêrê. Belê. Belê. Çewra vêdê. Belê. Xirabî te zanî çi ji dinyayê hat. Polîtîkak şaş bû gelek. Belê. Xelkê gundê xwe berda, xelkê heywanê xwe firot. Gundê xwe berda hatin li vêdê xwe li xwe Batiya girtin. Belê. Xwe ha rehmetî Hecî Uzman girtin. Ma Xwedê lê be înşallah. Hecî Uzman rabî Serê malê erdê wî hebî. Erdê wî hebe ez. Robî banê milet kir, banê eşîra xwe kir, banê miletê xwe û miletê Gucbî hatî Lîbî kom go werin. Robî em hemî kom kirî, Robî çarî wey mamê min mela Robî gotin herin mitirê bêxin nêv de her kes kê cihê xaniya we bidigê belaş ne pere hibe. Erdê xwe daya me Em ev 25 gunde min hûn li ser erdê wî û em li dûr wî ez û xweş gundê banê Botiyanê hatkî ji qona Çiravê navê wî Tirkî Güneyce ye. Eh, em ji wê dê hatî nû em 40 50 60 70 80 mal yê wî gundî ema nû lere. Belê. Xwedê mekanî bi cennet kir. Karekî îslamî kiriye. Amîn. Yanî bûye ensar Û muhacirê hatine hewandine. Û axayê me dewrgê de heta Diyarbekirê jî tatin xwe tavêtin nav axayê me, axayê me îşê va pêk tanî. Ez û xwe ji Xwedê şahat. Ev kultur lazim e di nav Kurda de û di nav eşîr û malbata de wenda nebe. Yanî bine însanê wiha xwedî bext û xwedî wijdan û bi şefqet û merhamet tune be, wê însaniyet mehû bibe di herêmê de. Lazim e ev kultur Neslê xwe yê nû em bi vê baweriyê, bi vê çandê em mezin bikin. Yanî şûna ev pêşkêşê me yê ku wefat dikin, axa bin, şêx bin, seyda bin, lazim e vala nemîne. Wala elhamdulillah kelfetê wî jî baş e. Gelek baş e. Gelek baş e kelfetê wî. Hecî Osman gelek baş e. Xwedê ji we radî be. Gelek baş e. Miletê xwe re saygiliyîn, milet jî qedrê we digire. Ser miletê xwe de çi sibe Ez kurê xwe jingê bîne kurê yê xwe re wê êne ser derê mala min wê ê serdana min ez soyî xwedê tehzî gehebe wê tehziya me de rûne heta û tehzî rabe. Xwedê ji wan razî be gelek baş e. Xwedê ji wan radî be gelek baş in camê re. Belê. Hûn daxwazê xwe yî dawî bêjin kekê Hecî. Silav kê hûn karin ji batiya re ji Em silama miletê xwe hemiya batiya taya keça mîsa reşa. Xîriga Bi tümê milatê xwe. Bi tümê milat. Baş, aleyküm selam. Em selama xweş hemiya re rêkî. Yê ji derve jî, em selama yê ji derve jî. Aleyküm selam. Ji wê de heta re tu ser selama xwe hevalê xwe. Hîn ser çava hatî. Wey terka gotî her zaman bekiliyor. Hîn kengê bên ser çava bê. Ket vir em mazûbanê xwe hac dikin. Pêrga me dikeve cî ki em mazûbanê xwe hac dikin. Me nas kir rê. Em ê dawim werin. Ez berê jî hatibûm vir. Yani ez berê jî hatibûm. Belê temaşevanên hêja bi rastî sohbetek geş bû. Em têr nebûn, hûn jî têr nebûn ez bawer im. Bes dema ji bo me hatibû veqetandin ji ber ku bi dawî bû. Em ê jî bernama xwe bi dawî bikin. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe li Şirnex li gundê Dêrgulê li eşîra Batiya li oda Hecî Osman Axa bi kurê wî Hecî Muhemed Demîr Xwedê jê razî be me pêşvaz kir û mazûbantiya me kir. Hevpeyvînek herikbar bû lê belê bi dawî bû. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û tehliyê nebînin emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.